Hin welatiyên Sûrî li Şamê bi geşbînî pêşwaziya gavên vê dawiyê yên di navbera Sûrî û Siûdiya Erebistan de kirin ji bo vegerandina pêwendiyên diplomatîk piştî 11 salan ji qutbûna pêwendiyan û hêviya xwe ji bo aramiya navçeyî û baştkirina şert û mercê jiyanê anîn ziman. Wezîrên karê derve yên her du welatan di nav du heftiyên bûrî de serdan li Şamê û Riyadê kirin û soza vegerandina kar û barên qunsulgeriyê û vegerandina geşteyên ezmanî di navbera her du welatan de dan. Herêm digihêje asteke germ û ber bi şerekî mezin ve diçe. Li kolanên Şamê hin kesan dilxweşiya xwe nîşan dan û diyar kirin ku alozî û şerê 12 salên bûrî wêranî li Sûriye kiriye. Em hêvî dikin ku têkelî baştir bibin, ne tenê bi Erebistana Siûdê re, her wiha bi welatên din yên Kendavê re jî. Dema ku danûstandin û têkilî bi van welatan re hebe, em dikarin sûdê ji hev wergirin. Welatên Erebî bi awayekî berfireh xwe ji Sûriye dûrxistin ji ber tepeserkirina hovane ya Beşar el-Esed li ser xwepêşanderan di serhildana sala 2011 de ku veguherî şerekî navxweyî. Têkçûna pêwendiyan gihişte asta herî bilind bi derxistina Sûriye ji Komkara Erebî ve. Lê belê di van salên dawî de dema ku Esed kontrola xwe li ser piraniya welêt xurt kir, welatên cîranên Sûriye dest bi avêtina gavan kirin ji bo vegerandina pêwendiyan. Her tiştekî ku hevgirtin û biratiyê pêş bixe, dê encamên erênî bi xwe re bîne û dê her kes bikare baştir bijî. Ji ber ku me pir azar kêşandin û tu wan 12 salên dawiyê de me bihayekê giran da. Siûdiya Erebistan di meha Gulanê de mêvandariya lotkeya bê ya Komkara Erebî dike. Dema ku tê çavlirêkirin ku endamtiya Sûriye bi berfirehî li ser masê be.